Di Rojhilata Navîn de bi taybetî jî di rastiya Kurdistanê de mijara jinê qadeke herî zêde bi êş e. Mezopotamya axa xwedawanda ne. Demeke pir dirêj kevneşopiyên xwedawandiyê civaka xwezayî tê de hatine jiyîn. Lê bes piştî wê şikandina herî dijwar jî di vê qadê de hatiye jiyîn. Vê şikestinê herî zêde li ser nasname û hebûna jinê bandor kirê. Di Kurdistanê de herî zêde jî bi îslametiyê re bandora xwe li ser nasnameya jinê kiriye. Di warê tehlîlkirina civakê de kêmbûnek heye, lê tevî wê jî heya roja îro kevneşopiyên berxwedanê yên kûr tên jiyîn. Heta Rêbertî di hinek tespîtên xwe de dibêje, Bêdengiya goristanê ya di Rojhilata Navîn de herî zêde jin dorpêç kiriye. Li Kurdistanê jin hem di warê netewî de hem jî weke nasnameya cins, dagirkeriya li ser hatiya pêk anîn pir zêde kûr e. Rastiya jin a di Kurdistanê de bi xwe re kevneşopiyeke berxwedanê ya pir kûr anî û heya roja îro jî di Kurdistanê de kevneşopiyeke kûr a jinê heye. Niha em dikarin vê bêjin ku ne tenê li Rojhilata Navîn, li hemî jiyanê birdoziya ku hatibû belavkirin, birdoziya ku xwe dispêrê em bêjin sîstema baviksalar an jî zihniyeta baviksalar ku tenê em bêjin aliyekî jiyanê digire dest an jî em bêjin weke ku zanistên pozîtîvîzm, paradîgmayê pozîtîvîzm çawa ku her tişt ji hevdu qut kiriye, subje, obje daye avakirin, di nava jiyana me de jî ev birdozî hatibû jiyankirin û di heman demê de di têkiliyan ku di navberî mêr û jin de jî ev e têkilî hatibû jiyankirin û bi vê awayî dihate domandin. Niha piştî derketinê xebatên jineolojî an jî em bêjin ku hîn em zelal bikin bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê an jî şoreşa ku bi şoreşa jin tê naskirin ji 2012 şûnda de taybet em bêjin piştî ku cara yekem gotina sosyolojî an jî gotina jineolojî di pirtûka seroketiyê Sosyolojiya Azadiyê 2008 de derdikeve êdî em dikevin lêgerîna vê gotinê yanî ev gotin çi ye, çi bi xwe re tînê, çima jineolojî an jî çima em bêjin zanistekî ku bi destê jin pêş bikeve ji 2008 de ev xebat hate meşandin. Yekser di nav li Çiyayê Azad an jî li Çiyayê Kurdistanê ev xebat hat meşandin. Piştî wê li çar parçeyên Kurdistanê bi awayekî lêgerîn û lêkolîna vê yekê hate kirin. Niha em dikarin zêdetir li ser Rojavayê Kurdistanê ji ber ku mînaka wê, jiyankirina wê herî zêde li vê derê hate kirin. Xebatên jineolojî em bêjin destpêkê bi avakirina navend, akademî, her wekî din xebatên ragihandin, kovar, her wekî din hem li çar parçeyê Kurdistanê hem jî li Rojavayê Kurdistanê bi taybet hate kirin. Gelek jinan destpêkê xwestin fehm bikin jineolojî çi ye. Di heman demê de lêgerîna vê yekê yanî mereq me ev yek gelekî dît ku jin hez dikin fehm bikin çima jineolojî. Gavên me yê destpêkê jî esasen di nav vê xebatê de ew bû. Yanî me pêngavên danasîna jineolojî avêt li herêman li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê ji Efrîn Şehbe ta Dêrîk yanî hersê kantonên me jî hersê herêmên me jî ev xebat hat meşandin. Biriya Tabî endamên ku di cihê xwe di nav navendên lêkolînên jineolojî de digirin. Niha em yanî dikarin bêjin vê xebatê çi bi xwe re hanî, niha gelek guhartin û veguhartin esasen di nava şoreşa jin de çêbûne. Ji sîstema hevseroketî de bigire dest an jî bi zihniyeta jin tevgerandin bigire dest hetanî tevlîbûna jinan di her qadekê, di qadên jiyanê de, di nav xebat de, di nav em bêjin sazî û destgeh û her wekî din xebatên ku tên kirin hem aliyê xweser hem aliyê giştî de jin van xebatan bi nasnameyê xwe yê jineolojî kir. Yanî bi zanebûn kir. Ne ku nedizanî an jî ji ber ku tê xwestin bike. Na, bi awayekî zanistî, bi awayekî sosyolojîk tevlî van xebatan bû ji bo ku bikaribe xwedî li zanista jin û jiyanê derbikeve. Bi xwe yanî çiqas zanist hene tu carî ti girîngî ewqasî nedane jinê. Lê ema zanista jineolojî taybet eleqedarî jinê dibe. Ji bo vê em dibînin guhertinên mezin di kesayeta jin de hat avakirin bi derketina vê zanistê re. Êdî rû bi rû bi ferehkirina zanista jineolojiye di tevahî qadên wê de jin êdî rewşa wê bi taybet di nav civakê de tê guhertin. Yanî êdî jin bi zanistê re eleqedar dibe. Ev jî xuya dike. Yanî wek berhemên jineolojiye di kesayeta jinê de xuya dike di nava civakê de. Yanî em dikarin bêjin her çû ev zanist berfirehtir jî dibe. Yanî wek wek tê xuyakirin vekirina navendên jineolojiye di tevahî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê hişt ku dengvedanek ser asta cîhanî jî çêbibe. Yanî niha ji vir de xebatên jineolojiye dest pê dikin û her diçe firehtir dibe lê ema dengvedanek mezin çêbûye. Yanî rola wê êdî tê xuyakirin eşkere dibe ji bo tevahî cîhanê. Dema em li ser dîroka têkoşîna Tevgera Azadiya Jinê disekinin, ev têkoşîn tenê ji bo azadkirina jinê nîne. Esas armanc azadiya civakê ye. Her wiha rizgarkirina zilam a ji wê nasnameyê ye. Jinên Kurd di avakirina nirxên çandî û teşegirtina civakê de rista kolîstî ye li hemberî polîtîkaya înkar, asîmîlasyon û li hemberî tevahî kiryarên dijmirovahiyê di dîrokê de sekneke bi rûmet nîşan daye. Di Kurdistanê de bi pêşengtiya Rêber Apo û jinên pêşeng ên weke Sekîna Cansiz di sala 1978 an de şoreşeke nû ava bû û jinan serkêşiya wê guherîna dîrokî ya mezin kirin. Di nava Tevgera Azadiyê de jinên Kurd xwe bi rêxistin kirin û piştî şehadeta Bêrîtan ew tevgera rêxistinbûyî derbasî qonaxa artêşbûnê bû. Tevgera Azadiyê ya Jinên Kurd di nava civaka Kurd de hişyarbûneke ava kirê û qalibên ku jin ji bilî karên malê nekarin tiştekî bikin, afirand. Rêber Apo dîsa li tevahî jinên ê Kurdistanê û her wiha li dayikê şehîdan dîsa hevalên me yê ku li çepera de li berxwedanê de ne tevahî jinên Rojhilata Navîn û li Kurdistanê pîroz dikim. Xebatên ku weke me gotiye tên meşandin di aliyê em karibin hevjiyaneke azad pêk bînin di nav jiyana xwe de, dibe ku em hemî têkevin vê rastiyê, vê heqîqetê ku bêyî jin û bêyî mêr em ê nikaribin hevjiyaneke azad pêk bînin. Lê heqîqeta heyî ew bû ku beriya jineolojî derkeve, nasnameya jin koletî bû, nasnameya mêr serdestî bû û bi wê awayî ji hev du hatibûn qutkirin. Jin, mêr her yek li aliyekî jiyanê mabûn, ji hev du hatibûn qutkirin û bi wê şeklê êdî jiyan ber bi dawî an jî ber bi xerabkirinê, ber bi ji hev di xerîbbûyînê ve esasen diçûn. Ji ber vê yekê dema jineolojî derdikeve û dixwaze careke din ev têkiliya pîroz di navberî jin û mêr de ava bike, îşte weke me behsê kirê bi awayekî zanistî, sosyolojîk ku xwe dispêrê em bêjin paradîgmayê azadî an jî paradîgmayê netewa demokratîk, yanî xebatin gelekî bi nirx di vê alî de hatine kirin. Yanî jineolojî çi kiriye ji bo ku van xebatan bide meşandin ji her gavik an jî ji roja yekem ku xwestine xebatên jineolojî pêş bixînin, Yek ji erkên sereke, yek ji gavên sereke bi pêşxistina xebatên jineolojî ew bû ku em pênaseyeke rast bidin jiyanê û em jiyanê vegerînin esasê, vegerînin koka wê, vegerînin wateyê wê ya rast. Jiyan çi bû, çi tê de qewimî, encamê çi de ewqas xirapî di nav jiyanê de çêbûn. Ev hemî lêkolînkirin ji bo ku em karibin pênaseyeke rast ji jiyanê re bikin. Tevî erk û misyona her du zayendan, her du cinsan di vê yekê de heye ku vê yekê bidin xuyakirin. Yanî weke ku me behsê kiriye beriya vê jî îşte paradîgmaya me yê netewa demokratîk xwe dispêre îşte civakeke azad, demokratîk û ekolojîk li ser esasê azadiya jin. Çima em dibêjin azadiya jin? Ji ber ku him seroketî Rêber Abdullah Ocalan him jî çiqas feylesof, zanyar û kesên zane hene vê heqîqetê dibêjin. Heta jinên femînîzm jî vê heqîqetê dibêjin ku eger jin azad nebe civak jî azad nabe. Yanî azadbûyîna jinê azadbûyîna civakê. Ev heqîqetekî ti car nayê paşguhkirin û em nikarin bêjin ku ne wisa ye. Yanî. Azadkirina jin bi azadkirina civakê ve girêdayî ye. Xwe jineolojî yanî ser rêgezên fikr û felsefeya Rêber Apo her diçe firehtir dibe. Ev tişt jî yanî ji xwe re wek zemînekî dide avakirin. Ji bo vê yanî her ku diçe bi vê fikr û felsefeyê hîn zêdetir xwe dide pêş derdikeve holê. Yanî ji xwe re wek bingehekî digire. Fikr û felsefeya Rêber Apo weke bingehekî digire û li gorî wê her diçe bi pêş dikeve di tevahî yanî wek me destpêkê gotê jî di qadên jiyanê de. Êdî bandorê dide dide civakê giştî qadên jiyanê de. Lewma em dibînin yanî rolek xwe erênî dilîze û ji bo her kesî jî jineolojî irtiq yanî wek Dibe wek xwestekekî ku hîn zêdetir vê zanistê nas bikin û lê hûrbûn bikin derbarê wê de. Pêwîstiyek heye yanî bi rastî jî pêwîstiyek mezin heye ku berfireh bibe ev zanist. Ji ber ku yanî me dît yanî zanist her çiqas bi pêş dikeve ema dûrî dûrî jinê ye, ti carî bi jinê re eleqedar nabe. Zanista jineolojî pêwîstî heye ku li tevahî cîhanê were belavkirin û hîn berfireh bibe. Ji bo ku jin ne tenê li herêmekê, li tevahî dinyayê xwe nas bike. Xwe nas bike, li xwe vegere, li cewherê xwe vegere ji bo ku carekî din jiyaneka rast û durist were jiyîn divê ku Jineolojî hên ferehtir bibe. Yanî navendên jineolojî werin vekirin, li tevahî welatan werin vekirin. Yanî çi jinên hemû pêkhateyan dibe bila bibe, divê xwe di nava jineolojî de bibînin û ji xwe re wek zanistekî bingeh bigirin. Rêberê Azad Rêber Apo jin weke rastiyeke civakî girtiye dest. Hebûna jinê li gorî rastiya wê careke din pênase kiriye. Bi têgîna jineolojiyê re nêzîkatiyên zilamsalar yên beşê zanistî rexne kirê û ji bo ku jin pênaseya xwe bike ev mijar xist nîqaşê. Di sala 2008 de Rêber Apo parêznameya Sosyalojiya Azadiyê weke perspektîf jineolojî ji bo zanista jinê nîşan dabû. Ji wê demê û heta niha jineolojî zanista jin, zanisteke çawa xwe ava bike, rêbaza azadiyê çawa bi rêk û pêk bike, Pirsgirêka zanista civakê çi ye? Zanista civakê çawa rexne dike, lêkolîn dike? Jineolojî zanistekî ku bi nirîna jin pêş dikeve li her derê dinyayê. Yanî li ku dibe bila bibe, eger heval jî dişopînin di vê demên dawiyê de li Latîn Amerîke, li Efrîqiye, li welatên cuda, li di Rojhilata Navîn, Misir, Libnan her wekî din, li Ewropa konferansên jin yên ku tên çêkirin bi beşdarbûyînekî baş ji aliyê jineolojî ve tê kirin. Ji ber ku yanî êdî jinên wan welatan jî ketin ferqê ku bi zanista jineolojî ancaq em karibin jinê ji vê hebûnê an jî ji vê îşte em hebûna koletî em xelas bikin. Yanî ew jin jî ketine wê ferqê. Yanî destpêkê min xwest ez vê sererast bikim. Yê din jî behsê azadiya mutleq an jî azadiya ku li Ewropa ji bo jin tê kirine Di wan yanî di vê mijara taybet de ne tenê ji bo jin, ji bo mêr jî em dikarin bêjin seroketî behsê azadiya yek kes dike yanî el hurriye el ferdiye dike. Dibêje di navenda Ewropa de dema ku azadiya yek alî an jî azadiya ferdî pêş ket civak ber bi xerabûyînê ve diçe. Ji ber wê ana di paradigmayê me de em behsê azadiya civakî dikin. Yanî çiqas her çiqas tu kesayetekî azad bê di nav civakê de, dema civaka te ne azad be wê çax gelo heta kijan astê em behsê azadiyê dikin. Yanî tenê azadiyekî kes an du kes an jî komekê di nav civakê de Ne ew azadiya ku em dixwazin e yan jî ne ew têkoşîna ku em dikin e ji bo ku jin azad bibe, ji bo ku mêr azad bibe, ji bo ku civak hemî azad bibe. Ji ber vê yekê xebatên jineolojî di vê aliyê de gelekî bi hûr û kûr tên kirine ku rastî em em civak hemî azad bikin, ne tenê li cihekî, ne grûpekî, ne tenê jin, Çiqas netew hebin, çiqas pêkhate hebin, jin bê mêr bê, dibe ku hebûna xwe di nav vê têkoşînê de bigire û bi awayekî berpirsyartî, yanî her çiqas jin di nav şoreşa jin de berpirsyar in ku xebatên jin pêş bixînin, berpirsyar in ku jineolojî pêş bixînin, eynî wê Berpirsyartî li ser milê mêr jî heye ku mêr jî vên xebatan pêş bixîne û li azadiya xwe bigere. Jineolojî bi qasî ku li hemberî ji nû ve pêşxistina girêdana jinê ya bi jiyanê re berpirsyar e, di heman demê de li hemberî azadkirin, xweşikkirin û dayîna jiyana jiyanê erk û berpirsyariyên dîrokî û rojanayî yên mezin dikeve ser milê wê. Zanista jineolojî ku ji aliyê Rêber Abdullah Ocalan ve weke pêşîniyar derketiye holê, îro li Rojhilata Navîn û cîhanê bûye bêngeha azadiya civak û wekheviya di navbera her du cinsan de.